Kerem kin. Kerem kin. Hevano. Birêz Serhat Karayazî. Kerem kin, kerem kin. Birêz Serhat Karayazî, ez li ser navê koma me yê xwendinê ez divê win bi xêr hatin, ser çavan re hatin. Ser çavê ser gula be. Ser gula. Hevano, win jî zanin Birêz Serhat Karayazî ji bo edebiyata kurdî dengekî nû, rengekî nû, ne tenê ji bo edebiyata kurdî, ji bo edebiyata cîhanê romaneke nûjen ava kiriye. Em wî pîroz dikin. Ka Shakespeare kî ye? Kî ye? Tolstoy kî ye? Tolstoy. Resul Tolstoy kî ye? Kî ye? Tu nizanî kî ye ne? Dante. Îlahî. Îlahî. Ew birêz Selîm yanê ew jî nivîskar, ew jî însan e. Na. Na tu dibînî? Mutevazî. Mutevazî. Nefs piçûk. Niha meselekî pir girîng heye. Hemû kes dikare bibe nivîskar lê her kes nikare binivîse. Oho! Ev çi bû? Ev çi bû lan? Ev çi tespît? Ay! Ez ê xwe kuşim. Êrê çi bû? Bûne Resul. Hevalo ez pirtûkê birêz Qarayazî fêm nakim. Em jî. Yaw ez James Joyce fêm dikim, ez ji wî fêm nakim. Em jî fêm nakin. Fêm nakim qardaşim fêm nakim. Çima ez fêm nakim? Çima? Hingî pirtûkê wî dêrîniya wî kûr. Bîrekî kûr. Bîreke kûr ez fêm nakim. Yaw di pirtûkê wî de îmge, sîmge. Ez ji birayê xwe re bêjim îmgelem, sîmgelem, metafor, metafor û. Strafor. Resûl, şor neke. Wekî dî jî dema ez romanê wî dixwînim, ez dibînim romanê wî ez çawa bêjim romantîk, estetîk û nevrotîk, etîk. Egzotîk. Egzotîk. Û erotîk. Resûl! Yanî birêz Qarayasî nivîskarekî wisa ye. Em dîsa sipas dikin ji bo ku me neşikand û hat tevlî me bû. Resûl bi kitêba te xwendî nivîskarekî halo tune. Te kitêb xwendiye? Wê. Kîjan kitêb? Kîjan o? Qur'ana pîroz. Ê birêz Qarayazî yanî belkî 150 500 kes xwast werê tevlî koma me bibê lê me rexnegîrê hêja ji bo te anî. Gelek spas. Gelek Ê heval me û hûn jî zanin em her hefte pirtûkekê dixwînin. Îro jî pirtûka birêz Qarayazî ya bi navê Sobe. Em ê bixwînin yanî me xwandiye û em ê rexneyê xwe bikin. Heval no we pirtûk xwand ne wisa? Min tam pênc cara xwend. Çima? Aferin. Ew metaforên ku, ew peyamên ku dide gel ez jê têr nebûm. Dixwînim dixwînim têr nabim. Welleh em jî têr nabin. Resûl Resûl te pirtûk xwend? Wê çawa lê çawa min nexwend? Ê înşallah Resûl. Zinar? Min jî xwend. Yanî tu dibêjî qey tenê ne pirtûk e. Helawa di nav nan de ye. Ew xwe xweş bû. Aferin ji te. Berîvan. Ez jê têr nebûm. Rûpela dawiyê de me hê jî dixwînim. Hê jî. Birêz Selîm, em hinekî birêz Qereyazî nas nekin. Yaw em birêz Qereyazî ji xwe nas dikin. Lê em dixwazin bi peyvên wî yên xweşik dîsa wî nas bikin. Kerem kin birêz Qereyazî. Ez gelek spas dikim ji bo vê pêşwaziya we ya xweş. Ez Serhed Qereyazî ji Qereyaziyê me. Surprîz! Dihate bîra kî? Na. Rast e, dihate bîra te. Na, bîra çi? Bi Xwedê min digot qey ji Mûşê ye. Ji warê dengbêj û hunermendan. Aha! Warê dengbêja. Aniha tu pîrê dengbêja Şakiro tu nas dikê ne? Resul! Lê ku çi? Ev çi pirs in? Na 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 na. Ez te pîroz dikim, pirsekî pir xweş bû. Em te pîroz dikin Resul. Ev çi pirs bû? Ez gelek spas dikim ji bo vê pirsê. Jixwe Şakiro gelek stranên xwe ser malbata me gotiye. Ew Purteqalê Dörtyolê heye lê ew ser malbata me gotiye. Ê belê berdewam bikin. Her wekî din Dixwazin jî. qasekî jî Birêz Qerazî qala edebiyata xwe bikin. Belê belê. Ez beriya wî vê bêjim. Her wekî din keçikeke min a xweşik û du heb kurê min hene. Bala we kişand. Ewil qala keça xwe kir. Heke mirov ji aliyê femînîzmê lê binêre, hêşmendiya mêr di xwe de kuştiye. Her bijî. Tabî yanî jin rûmeta me ne ya. Ay! Ay! Ahwa çi bû? Çi li we qewimî? Ay! Zelzele rabû. Mêrê hundirê xwe kuştiye. Tespît! Ev çi tespît in birêz Qarayazî? Her wekî din, her wekî din. Min pênc heb roman nivîsîne. Ay! Of! Erê çi bû? Şor neke lo, mezin neke. Zivistan, serma, seqem, Ay! cemed Ay ay ay! û sobe. Ev çi bû? Ev çi nav in? Her wekî din pênc heb pirtûkên min ên helbesta hene. Havîn. Vay vay vay. Germ. Germtirîn. Ev çi ne la? Hêj germtirîn. Ay. Û cehennem. Vay. Yaw ev nav têne bîra kî? Na. Nayê bîra kî? Havîn. Havîn tê bîra te Resûl? Na. Havîn têne bîra kî? Wellahî helal be. Yanî pirtûk ji sermayê Qereyazî dest pê dike li germayê de diqede. Yanî dixwaze bêje ku edebiyata kurdî em ji welat derxin û li her derê belav kin. Tu dixwazî wisa bêjî? Dixwaziye wisa bêjî? Ew wela te xwastiye. Em te pîroz dikin. Helal be. Ê birêz Qereyazî di serî de ez dixwazim vê bipirsim. Yanî ez çawa bêjim? Birêz Qarayazî. Selîm cîkî te de şe. Na ez ê pirsekê bipirsim. Birêz Qarayazî wê li kîjan pirtûkê dixwînin? Ez naxwînim. Naxwîne. Resûl tu jî wilo binêre zilam naxwîne. Naxwîne. Ka çima naxwîne? Yanê, yanê ew ji xwe di hundirê min de cewherekî mezin heye. Ez wê cewherê direşînim. Ne hewce ez nivîskarên din bixwînim bin tesîra wan de bimînim. Wey, wey, wey. Tespît. Çi tespîta dike Birêz Qerezî? Ê Birêz Qerezî ez jî zanim yanî hûn naxwazin di bin tesîra wan de bimînin lê dîsa jî navê nivîskarekî hûn bidin me. Hûn hiş kîjan nivîskarî dikin? Yanî ez hiş tiyekî nakim lê dîsa jî Kêmasî ew îtalyan hebû li navê çi bû? Dostoyevskî. Heh, Dostoyevskî. Birêz Qere, Resûl tu jî wilo dinêrê. Tu dibê qey Dostoyevskî Rûs e ne? Îtalyan e, Îtalyan e. Fransayê bû, Fransayê, Fransayê. Xwe Fransî ye? Belê, belê, rast e, rast e, Fransî ye. Xwedê min digot qey Rûs e ha. Herî bijî. Pirtûkatiyê de me xapand. Heyra em ê li pirtûkxana tava bigerin ê cîhanê. Em ê meyla bişênin, em bê bê hûn şaş in. Heta vê gawe ji me re digot Dostovîskî Rûs e. Em ê ji wan re bêjin ya hûn çi hûn çi zanin? Dostovîskî Fransî ye. Fransî ye. Û navê wî jî ne Dostoyevskî ye. Dostovîskî ye ji wir e. Ka hûn çi zanin? Birêz Qereyazî got hûn jî amade bin hêdî hêdî em dest bi rexneyê xwe bikin. Heval no kî dixwaze dest pê bike? Oh, rexne tiştekî pir girîng e. Niha ji bo ji bo pêşketina nivîskaran rexne pir girîng e. Çi mitewazî ye. Mitewazî ye wellahî. Ez dixwazim dest pê bikim. Wexta min vê pirtûkê xwend, hespê di hundirê min de zîtik avêtin û bi çargavî ber bi aliyê agirî ve beziya. Ya û di vir de beşekî hebû beşekî bise ez wê bixwînim. Mişk berra pey çêleka didan. Zarokê gund mirîşka didiziyan. Çêlek nerme nerm rêx dikir. Caw, caw. Bizin bişkula dikin. Bişkul, bişkul, bişkul. Mîna nesqûyîkê bû. Pîrka min wexta hevîr dixist tenûr, tenûr şerm dikir, hevîr dikir nan, nan dikir şekir, şekir dikir hevîr û bela dikir di eydê de. Ay! Ay! Zina çi bû? Ay! Çi bi kuro? Îlham tê îlham. Kuro îlham ji kur tê? Ay xebat, nebat, bobelat, afat, selewat, hema nebat mebat. Hûn dewam bikin ez ê bi va peyva helbestekê binivîsînim. Win dibînin birêz Qerayazî çawa di bin tesîra romana te de maye. Aferîn ji te re. Rexne ev e. Ha rexne ev e. Walleh helal bê. Em berdewam dikin. Resûl Em li hêviya rexneyê te ne şîrove. Belê. Ev roman bi serê xwe pirtûkek e. Ji rûpela pêk tê, kaxiza pêk tê û ez ji te re bêjim rengê wê jî şînekî xweşik e. Eneka dike. Erê û ev soba li serê heye tiştekî bêhempa ye û ez êvara bi vê pirtûkê radizêm û bi vê pirtûkê radibim. Resûl, te pirtûk nexwend ne? Hewceyê min xwe bixwîne tişta. Ya herî baş ew e ku nexwendî meriv karibe jîrove xwe bike. Bravo, bravo, ez te pîroz dikim. Ez te pîroz dikim, spasiya xwe ji te re şî. Ya birêz Qerayasî, tu nivîskarekî çawa yî ya? Meriv pirtûka te naxwînê, dîsa jî fêm dike. Ya tu çawa yî heval te pîroz dikim. Heval no, berî van te qedand. Paragrafa dawiyê de me diqede bisekine. Qereyan zê girêdayê Erzurumê sare sermaye berf dibare şekirê kirtleme sobe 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 Ez we pîroz dikim birêz Qereyazî niha ev çîroka her çiqas di gund de derbas bibe jî çîroka we çîrokekî Resûl niha tu zanî. Postmodernist, Aha. sürrealist, eksistanyalist, Vay vay vay. naturalist, dadaist, Hay. realist, ist, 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 Usakaist. ist. Vallahi ist ist da te ya. Helal olsun. Biborîne gelo hûn qala pirtûka min dikin? Belê belê ez qala pirtûka te dikim. Qala pirtûka te dikim. Sigmund Freud çi dibêje? Dibêje mirovên ku dixwazin xwe veşêrin çi dikin sembola pêş dixin. We tam 40 rûpela da behsa rêxê kiriye. Ji bo çi gelo? Yanî rêx meriv pê tepka çê dike dawce sobê şewbîne. Ay çi mirovekî mitevazî, birêz Qereyazî tu çiqas mitevazî. Sigmund Freud wisa nabêje yanî hûn dixwazin di pirtûka xwe de bêjin miletê me rêxa îqtîdarê paqij dike ne wisa? Vay! Na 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 da xwe de kiri satine. Ez wî zîko zîko firiye. Çi mes çi Ya! Em te pîroz dikin. Ez wî zîko firî jî nas nakim. Na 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 tam qala wa dike. Qala wan dikin birêz Qereyazî wekî din hûn behsa kevirekî dikin. Kevirekî di orta gunda xilûxwarî heliyaye. Yanê çi? Çi? Di wêneyên Salvador Dalî de çi derbas dibe? Saetê helandî. Walla te helandiye. Helal be ji te re. Min helandiye. Belê. Wekî din jî di pirtûka tê de ew şekirê qalib ê Erzurumê Qereyazî. Ew şekir jî pê çay vedixwe tê ji bo wî çi bêjî? Belê, belê, belê te pê lê kir. Karakterê te hem hemî ewî şekirê digre destê xwe bi meqesê perçe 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 dike. Ê. Dadaîzm. Vay! Ha, dadaîzm. Wekî din bi kîjan şiklê di dibire? Kûp, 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 kûp. Kubîzm. Ha. Ya ev te çi kiriye birêz Qereyazî? Bi rastî jî te pirtûka min xwend ne? Vallahi te pîroz dikim. Ez ser navê miletê bindest te pîroz dikim. Helal. Helal be. Birêz Qereyazî, hûn nivîskarekî çawa ne? Em dewam bikin. Erê, belê. Hacer Xanim. Birêz Qereyazî, di pirtûkê de tenûr heye û zarok derdora tenûrê rûniştiye. Yanî wateya wî çi ye? Qereyazî, birêz Qereyazî, nan, nan to. Te tenûr nan pêk bijin. Ew qas mitevazî nebin birêz Qereyazî. Min fêm kir wateya wî çi ye. Çi ye? Ew hevîrê ku di nav tenûrê de dipije, sembola keda jinê ye. Ew zarokên ku li derdora tenûra rûniştiye, sembola peşerojê ye. Ew agirê ku di nav tenûrê de derdikeve, sembola agirê Newrozê ye û ji bo şoreşê hêz dide zarokan. Û û hûn dixwazin ji zarokan re bêjin ku. Netirsin ji serhildanê, netirsin ji tolhildanê, netirsin ji dewleta ku pûç bûye û ji binî deriziyayê. Ez çima tiştekî wisa bêjim? Her bijî. Na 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 ez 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 naxwazim di girtîgehê de pûç bim. Heyran ez qebûl nakim. Ev qas jî na birêz Qereyazî. Dibê ji bo gelê xwe girtîgehê de pûç bibin. Na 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 heyran ez tiştê wisa qebûl nakim. Yaw Selîm beg te me anî vê derê te got wê rexne bikim pesnê te bidin. Qey yek ji pesnê min nade ez ê rûyê we te girtîgeha de birizim. Ez êdî nivîskarî nakim. Min dev ji nivîskariyê berda. Ha. Te berda. Berda. Şoreş, agirê Newrozê. Zinar. Gûz blûz. Halo, çû çû, halo, çû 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 çû. Halo, Allah helal be ji we re. Me vê hefteyê jî edebiyata kurdî ji nivîskarekî pûç xelas kir. Em ê her heftê bak bere nivîskarek ê ku xwe nivîskar dihesibînê. Bila were em ê wî xelas kir ji edebiyata kurdî. Lê vê hefteyê Resûl rola te nexweş bû. Çima? Hefteyeke dî tu bibe femînîst. Ez bibim Resûl rola wî pir xweş e. Tamam. Ez jî bibim romantîk. Romantîk ji te re jî Şoreşger ma. Lê ez ê bibim Resûl. Na wele ez dibim Resûl. Rola Resûl. Na na naxwîne xweş e. Rola wî zaf xweş e. Resûl ez ê bibim Resûl.